Berhemeke ji nimûnayên zargotina kurdî Siyabend û Xecê raberî gudariya we dikin. Destanên kurdî perçeyeke mezin û girîng digire folklora kurdî de. Dîroka gelan de hîn kes eşq û evîna xwe bi nav û deng bûne. Wan kesan ji ber ku rengekî pir xezayî dane gelê xwe, dilê gel de jiyane nehatine jibîrkirin. Di nav kurdan de her çiqas navekî taybet yê Mem û Zîn hebe jî bêguman ji bilî vê hîn bi hîn destanên din jî hene. Ji bo mînak Hesen û Nazê, Dewrêşê Evdî, Dimdim, Rustemî Zal, Zembîlfiroş, Ker û Kulik, Memê Alan û Siyabend û Xecî jî dikare bê gotin. Wekî gelek destanên evînî, Siyabend û Xecî jî şevhez kirine, bûne aşiqê hevdu lê bi kul û derdên xwe ji vê dinyayê bor kirine û negihîştine hev. Her çend Siyabend û Xecî di warê eşq û evînê de bête zanîn jî digel vê Siyabend qeyreman û lehengekî navdar e jî. Poema Siyabend û Xecê di nav edebiyata kurdan de cihekî girîng digire. Bêguman ser vê destena folklorî heta niha gelek nivîskaran jiyana Siyabend û Xecê nivîsandine, gelek varyant derketine holê û gelek nivîskarên qedirbilind ser rawestiyane. Ji xeynî nivîskaran ji roja pêş de hetanî niha gelek dengbêjan ev destane strane. Her dengbêjekî jî anegorî devra xwe tiştan lê zêde kirine an jî jê derxistine û bê guman di navbera van de cidayî peyda bûne. Serpêhatiya Siyabend û Xecê di folklora kurdî de piştî destana Mem û Zînê xwe di radeya duyamîn de digire. Navê Siyabend hîn deveran Siyamend û Siyamed jî tê gotin. Ev serpêhatî destpêkê de çendî ku bi belengazîtiya Siyabend li deşta Silîva dest pê kiriye lê li ser evîn û mêrantî hatiye encamdan. Lehengê wê Siyabendê Silîvî ku jê re dibêjin xwediyê kewanê zêr û zîvî dema ku ji ber destê jinmama xwe reviyaye pêşî çûye gelî hevrê û bûye mêrxasê Emera xwe. Axê qîza xwe Elîfe bedev dayê lê vî nexwestiye û ji wirê çûye cayê Sîpanê Xelatê birayê xwe Qeregîlan dîtiye û ji wirê jî çûye Rojhilata Kurdistanê nav eşîra Şikakan û Pergê Xecê bûye. Ji ber Xecê ve xwestiye ku her heft birayê Xecê bizevicîne lê dîsa Xecê nedanê. Îcar wî her heft birayên Xecê kuştine û Xecê ji xwe re biriye. Lê li serê çayê Sîpanê Xelatê nîriyê xezalan hîrek lê dayê û di zinêr de wer bûye ser deviya belalokê ketiye, pîjek li pişta wî ketiye û di sînga wî re avîtiye. Ser vê destana folklorî heta niha çend pirtûk ji aliyê nivîskarên cuda ve hatine nivîsandin. Gudarên ezîz fermo gudariya kurtenivîsa çîroka Siyabend û Xecê bikin. tune bû, ji malbeteke koçeran keçeke wan hebû navê wê Xecê bû. Xecê di mala bavê xwe de kemilî heta çaxê mêran civanekî ferqînî hebû navê wî jî Siyamend bû. Demek hat Siyabend û Xecê hev du dîtin. Dema ku hev dîtitin piskirineke jin û mêranî dilê wan kete hev. Xecê keçeke malbeteke zordar bû, heft birayên vê hebûn, danzdeh bizmamê vê hebûn. Lê Siyamend nevêrê ku biçe Xecê ji malbeta vê bixwaze, çimkî ev qas veyanê vê, hezkiriyê vê û talibê vê gelek hebûn, eger bixwesta jî nedabana vî. Fermo em werin ser çîroka Siyabend û Xecê. Li ser çayê Sîpanê Xelatê xortekî nêçîrvan digeriya. Navê vî xortî Siyabend bû. Siyabend ji gundê Silîvê bû loma jî re digotin Siyabendê Silîvî. Siyabend xortekî çeleng û bedev bû. Dilê wî ketibû Xecê. Xecê jî keçeke pir bedev bû. Visan bedev bû ku çavê kêlê bikete aqil ji serê wê diçû. Lê dilê Xecê dev xortê me yê çeleng dabû. Mixabin Siyabend pir xizan bû. Nikaribû ku qelenê Xecê bide û ji xwe re bîne. Bavê Xecê kurdekî dewlemend bû. Wî dizanibû ku dilê Xecê û Siyabend tev de heye. Wî jî Siyabend qebûl dikir lê ji temayiya dinê dixwest keça xwe bide yekî dewlemend ku bikaribe qelenekî pir jê bistîne. Meriv ji mêranî, mêrxasî, hirmet û bedeviya Siyabend têr nedibû. Siyabend û Xecê her du jî dengbêj bûn. Dema ku van bi dizî hevdu didîtin, dilê wan geş dibû, kêfa van dihat, pevra henek dikirin û dikeniyan. Lê dema ku behsa qelen dibû, Xecî digiriya, Siyabend ber dilê wî digeriya û nedihîşt ku ev bigirî. Wî digot bi çi awayî dibe bila bibe, dixwaze bila bi xirabî be, heta dixwaze bila kuştin jî tê de hebe, ez ê dîsa Xecî ji xwe re bînim û destê min ji Xecî nabe. Gava qîz, bûk û xortên êla zîlan top dibûn û diçin bindarokê ku Siyabend û Xecê didîtin, ecêbmayî diman, devê wan xwar dibû û li van dinihêrîn. Ser çayê Sîpanê Xelatê ev qas qîz, bûk û xort diciviyan ku nedihatin jimartin. Lê gava ku dibû govend û dengbêjî kes qasî Siyabend û Xecê nedibû. Ji deman bihar e. Bihar e. Bihar e li me bihar e çiyayê sîpanê wê xemlî. Siyabet û Xecî di mala bavê de kemilî. Xecê digot Siyabet Tu dizanî ne roja min roj e ne şeva min şev e. Ji weşqê siyabendî wezê har û dînî. Were bi destê min bigre birevîne. Dixwazim her roj siyabendê xwe bibînî. Siyabendî digo xeco. Tu ezîz û serbara dilê min î. Rabe biskabe hûne hêdî hêdî karê xwe bike ser vî milî. Ez ê te birevînim bavêm çiyayê Sîpanî, kêleka behra Wanê, meskenê pezê kivî. Gelek kurên axayên began û dewletiyan dihatin ku Xecî ji xwe re bixwazin lê Xecî ev qebûl nedikirin. Çend sal ketin navberê rojekê Siyabend Xecê revand bir ser çiyayê Sîpanê Xelatê. Siyabend û Xecê sê roj û sê şevan li vir hev şa bûn, pir bextewar bûn ku miradê wan pev re bûbû. Roja çaran ber bi nîvroyê bû. Her du di nav kulîlkan de rûniştibûn. Xewa Siyabend hat, serê xwe danî ser çoka Xecê û di xew re çû. Siyabendî digo Xeco. Were çoka xwe daney. Wezê serê xwe dan me ser çoka Xecê. Bikevime xewê ew ji mirazeke ji bo Siyabendî. Dema ku Siyabend di xewa şîrîn de bû û Xecê porê wî re şa dibû, bi carekê de dengek hat. Xecê nihêrî ku di besta binyavan de gakoviyek direve û sê gakoviyan jî daye dûvê. Ji wan yekî ev gakoviya delal ji yê din veqetandiye û daye ber xwe dibe. Lê yê din nevêrin herin ser. Dema ku Xecê ev yeka dît giriya. Hêsirên wê ji ser sûretê wê yê sor dilop dilop kêr bûn hatin xwarê. Hêsirek hat kete ser sûretê Siyabend. Siyabend ji xevê baz da ser xwe. Wî bola xwe dayê ku Xecê digirî. Pirs kir, Xecê tu çima digirî? Ma tu poşman bûyî? Bila li ber destê Xwedê eyd û qerar be, bila bi qewlê mêrê berê be, me heta na mîna xwişk û bira bi hev re derbas kiriye. Ku tu poşman î ez ê te bibim mala bavê te. Xecê got, Pî Siyabend tu çima wisa dibêjî? Na ez ne poşman im, ez heta roja mirinê ji te dûr nakevim. Siyabend, Ku wisa ne tu çima digirî? Xecê got, Gavek berê gakoviyekî, gakoviyeke rind dabû ber xwe û diber. Du sê heb ji li dûr ve peyvan diçûn û nevêribûn xwe bidane ser. Ev gakovî mêrxasekî mîna te bû, ji şabûnê û ji eşqa dilê min girî min hat. Siyabend pirsî, Ka bi kîjan alî we çûn? Xecê destê xwe dirêj kir û got, A bi vî alî han de çûn. Siyabendî. Wextê Siyabendî kete xewê. Xicî bala xwe didayê gelekî kiwî li kela weqetî mînanî xecê mayî tenê Isteyê xecê li ser sûretê siya bendbarî. Siyabendî şar bî gotê xeco. Xeco ka bêje ew çi girînê. Ez dizanim xecê poşman nîne. Xecê gotî Siyabendo. Min ê dîbû gelekî kiwî li kela qetî Mînanî xecê li serê çiya û zinara ketî. Siyabendî. Siyabendî nêçîrwanek sivik bû. Xweyê Tirkê Wanê zû bû. Bi tîrekê kelê kiwî danî erdê. Kelê kiwî şaxekî li siya bendayî hawê te binê zinarê da. Siyabend rabû ser xwe, şûr û metalê xwe girêdan, tîr û kewanê xwe hildan û got. Ser vî çayê sîpanê xelatê ji min mêrtir kesekî tune. Ez nêçîrvan im, çawan gakovî werin cem min re derbas bin? Siyabend pey gakoviyan ket û çû. Nêzîkî gakovî bû. Tîrkevanê xwe kişand, dirêjî wî kir ku lêxe gakovî xwe wek mirovekî çeng kir û hat cem Siyabend. Striyê xwe li Siyabend xist û ev avêt bin gelî. Xecê ma nema Siyabend nehat. Te digot qey dilê vê zanibû ku tiştek bi serê wî dihatiye. Xecê lezekê şûnda pey Siyabend çû. Li vî alî û vî alî geriya Siyabend tune bû. Xecê gelekî geriya, loriya, paşê hat binê gelî. Çawan ku gihîşt binê gelî wê dît ku Siyabend li vir e û dinale. Çû ser Siyabend lê çi dibîne? Darek di pişta wî re çûye û di sîngê re kiriye der. Xecê ser derd û kulan re got, Serê çayê Sîpanê xelatê bi mij e, binê çayê Sîpanê xelatê bi mij e, kê dîtiye, kê bîstiye ku nêçîr nêçîrvan bikuje? Gakûvîyo, destûdirêjo weke bejna min o çawan te şev kir destê jin û mêr o stûdirêjo weke dara sûkê çawan te xirab kir bextê xort û bûkê Siyabend Xecê vegerand. Xecî xeca min e delal çawan nebû mirazê min û te me ji xwe re serê sîpanê xelatê çêk ra konekê rind û delal Xecê meke melûrîne hêstiran ser sûretê sor de nebarîne. Kire gazî gosiya bind û dikanê Nêçîrwan û dikanê Mal xirab û dikanê Siya bidî Li binê zinarî kire gazê gotê xeca Wey xeca Zû bike zû bilezîne Xwe li binya bi duhnê bigehîne Werîsê heft gunda şalûlê heft xirara kejî biskê heftê yara girê bide bîne. Siyabendê birîndar û aşiq li binê wî zinarê bikêşîne. Siyabendê gotê xeca. Rame bine buxça bikaniyê Ber bike fîstanê Kurdaniyê Lewendiya berde bi kesk û sor û spiyê Çavê xwe kil bike bi kilê reş û subhaniyê Serê xwe girê bide bi hîzana bi rişî hindaniyê Pişta xwe bişitîne bi kembira koçeriyê Li ber çavê siyabendî here were Te bibînim bi wî halî bi saxiyê. Xecoy diko siyabendo. Ez ê piştî siyabendî tu dina qebûl nakî. Ez ê fîstanê bûkaniyê berkî. Ez ê ji wê dinyayê parkî. Li kêleka siyabendê xwe de. Ez ê can û ruhê xeca zirîn çalkîm. Ez ê navê xec û siyabendî. Li çiyayê Sîpanê, kêleka behra Wanê, ji bo aşiq û maşûqa Xec û Siyabenda Şakê. Her wiha tê gotin Siyabend û Xecê gelek stranan ser hev dibêjin. Paşê Xecê jî li vir xaş zinêr davêje jêr. Çawa ku çîrokbêj û dengbêja ji berê de gotine û giyandine me, her sal du gulên sor ser mexberên wan de vedibin. Tên ku hindik dibîne xwe bigihînin hev, kelemek dertê dirêjê navbera wan dibe nahêle ev bigihîjin hev. Tê gotin ev kelem qoçê Gakuwiya ye. Belê gudarên ezîz. Ev destana evînî jî wek gelek destan û çîrokên gelên din yên dinyayê trajîk dawî dibe. Em dikarin bêjin Siyabend û Xecê, Beremberî Leyla û Mecnûn ya Ereban, Ferhad û Şîrin ya Farisan, Ramsês û Kleopatra ya Misriyan, Romeo û Julieta ya Îngilîzan e. Ev jî çîroka me ye, çîroka me Kurda ye ji vêjayê dinyayê re. Siyabend û Xecî ev bûn bûk û zaweyê axretê Xweda me û wan tev de bibe cinetê. Biharê kevra bab û wê xemilî Xec û siyabendî vê xopanê her du wê kemilî Siyabendî digote xeca tu wê rabe destê xwe bide vî destî Kezî piskê xwe biherîne hêdî hêdî bab ji ser vî milî Ez ê te bim çay sîpanê Hindanê behra Wanê De xwedê xira bike di carê me nake ne mijê ne tozê ne dîmanê Di navê kula dilê min xijo. Hecukê gotî siya benda. Da tu era bebere xwe bide bejn û panê min xenc û kêm pane çende şirîn e. Da tu era be destê min bigre siya bendo min ji xwe re be çiyay sîpanê hindanê behra Wanê. Ne xwedê xira bike di carê me nake ne mijê ne tozê ne dîmanê. Di ravê kula dilê min zalê. Siyabendî Şengilê xencikê gil bişxwara vir bi çay sîpanê Hindanê behra Wanê Êşekê serê siyabendê mal xirab kir boş xwe vîna mala bavê te nemayê Digote xeca min ê serê mêşekê bigirane De tu ê rabe çûkê xwe ji min re dane Ez ê serê xwe ser çûkên te danim Min divê biçkê razim heta şiyar bim Belkî Rebbê alemê hazir kê mirada min û te her dane. Wextê siyabendî we gotî xemçûkê çûkê xwe danî Siyabendî serê xwe ser çûkê wê danî. Dîtibî birakê malê wa paskî vî boriye Ji hemî kena kelekê bo xwe kena standiye Xercikê hizra xwe mala bavê xwe siya bend kiriye. Rondikê riyê wî sor da weşabûn, ketibû ser riyê Siyabendî. Wextî riyê wî şil bi çavê xwe vekirî şiyar bûye, gotê xwezî ji xêra Xwedê re min ê zanim yekanê giriya te çi ye. Gotê giriya min ê çi nîne, ku belê tu ê bê şemalî, ku ez ê bê şemalî nemane eşq û evîna mala bavê te ve zatime. Min ê dîtî pazê mal kevê barî ji hemî kena kenekê bi xwe kena standibî min ê hizra xwe mala bavê xwe te kiribî wez ê xwişk û heb bira bûm dotmama daza bismama bûm çawanê te ji xwe re ji hemiya standî me anî me çiyayê Sîpanê heyra ve kula dilê min zanê. Wextê xecûkê we gotî Siyabendî dest rabetê tir û kevanê xwe yê zîvî ketibî pey heywanê kîvî. Tîrekê avêtin li bin çengê kelî dabîye dikujtin, xwe veşandin. Çawanê şaxekê li bin çengê Siyabendê mal xirab dabû. Nişûbî çiyayê Sîpanê de avêtin takê ve mabû heyra ve kula dilê min xejo. Xejo kesê denga. Gazî dikira Siyabenda Tukanê Dengê Siyabendê qet nîne Berê xwe da çiyayê Sîpanê Siyabendê mal xirab xuya nîne. Pakê me mabû caba xecî dabiye Gotê xecî. Duê rabe berê xwe da çiyayê Sîpanê. Çendî berçeme çendî berxane. De tu yê rabe werîsî hevgunda şariqê hev qiraran kezî biskê hevjara bîne serê hevdu ve bike ber dest şay sîpanê ka tu yê siya bendê mal xirab re nayî naxî çare. Siya bendî gotê xeca min ê hêwa secara li min hêwo xwezî ji xêr û miradê xwe dêra min ê zanibe piştî min jî ka tu yê serê xwe danî li ser balîkê kêwo ye. De tu ê rabe karê xwe bike karê bûkaniyê Çavê xwe kir bi te wila bibû babû sibhaniyê Sê cara dinya serê min re were here Paş re destûre here mala bavê xwe cilê bûkaniyê. Xecî kerî niştî. Hindanê wî kenê digotin kenê dibiçûkem. Wey serê şaxa wey serê kemyan û dineynûkem. Çi Xwedê pêxember qebîl bike zê vekirê panê zava bûke. De were kena kenê dimazin. De serê şaxa werwestine wey serê şaxa îro werwestine. Çi Xwedê pêxember xebîr bikê nê vekirê panê mêr û jine heyra me kula dinê bizanim. Siyabendî gotê xeca min ê feyde nîne. De tu wê re bi elacekî ji bo min çêke cerg û mêlakên dilê min sor bûne. Tu wê min binê nehêrîne çi mala bavê xwe were min got vî ezabê biderîne. Min ê sudxarî bi navê Xwedê eşq û mehbûb û evîniya te dilê min de qet dernîne. Rabe kula dilê min xico. Xecukê gotî Siyabendo. Guhdarên ezîz, bernamaya Zargotina Kurdî Siyabend û Xecê bi çend qeyde û klamê sazbend û dengbêjê Kurdayê bi nav û deng Mesûd Cizîrî, Metin Barlîk û Mîroyê Qanat xemiland. Ax digo xecuka ciwane ey hatî bû te. Radyoguhdarên delal veguhdarê berhemeke ji nimûnayên zargotina Kurdî Siyabend û Xecê kir. Bernamaya me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr.